lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya Hinek Henek dem baş temaşevanên hêja em îro bi gelekî mijarên cûr be cûr bi skecên nû pêşberê we ne. Em hêvîdar in hûn demekî xweş derbas bikin û destpêkê skeca me ya yekem derewên Xalê Şêro ne. Îro derewên li ser hirçê hene lê ez dixwazim ba Xalê Şêro bikim ka îro li ser çi amadekarî kiriye. Xalê Şêro! Xalê Şêro! Zû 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 zû! Çi bû? Gere tu derketî em hîna ketine. Erê lê min xwest ez hinekî bi te re biaxivim. Ê tamam baş kerem ke. Te îro çi amade kiriye? Wek te got derewek li ser hirçê ye. Erê. Ez ê biçim. Yanê şerê min înca bi hirça re ye. Niha Xalê Şêro bisekine. Temaşevan gelekî meraq dikin. Tu van derewa çawa dixebitî? Yanê dixebitî yan ji xwe ema direwê te? Na na ez naxebitim. Wele derew ne eydê min in. Hin kes dinivîsin ez jî dilihîzim. Wa. Ez çendê hanê bavê min jî temaşe dikê, min dît dizanî ji min re dibê çi? Dibê ya dibê wê rojê dibê min çendê hanê min dibê bernama hinek henek temaşe kir dibê hûn derewê çawa dikin ya? Dibê ew çi derew in? Dibê tu wan viraj kê derê tînî? Zanî em qulpî jê re dibêjin vir. Ê min got wele bavo ez ni yanê vir eydê min nînin yek dinivîse ez jî dileyzim. Dibê çima kesekî din tu ney bileyzî tu dileyzî. Ê demek tu heqê wî didî ne wisa? Min dît zora wî çûbû yanî. Na ev çente çi? Ev çente yê çentê xalê Şêro ye. Destpêka bernameyê hene henek da dan min û hetayî niha min venekiriye. Ez nizam çi tê de ye. Ez dibim derewên te tê de bi cî kirine. Dibe îhtimal e erê dibe îhtimal e em hele Wa hin ji bo ku tijî xwe ya bike hinek kinc minc kirine ki hele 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 tiştê çi. De her çi be. Ez ê niha te rehet bihêlim û biçim. Ê baş e. Ka bisa ez çentê xwe jî bigirim. Ê te bigire. De hûn û xalê Şêro direwên li ser hirçê. Kerem bikin. Dibê ez dibê ez jî derkem car din werim ji ber silavê dikim. Me got merheba gelê cay xwe re ye îbo. Kanal derdorê xwe binêre te kesek kiştiye tu wisa dibêjî merheba. Erê ya ka ya şok da çi ye? Li gor te li ku ye? Ya ez çi zanim wek qadroya çayxane te wek em bêjin kursiyekê her tim li vê derê ye. Ez çi zanim îro çima nehatiye? Te û keçên xwe Yaşoyê feqîr bi derewên xwe gêj kir. Êdî Yaşoyê feqîr newêre di ber derê çayxaneya min re derbas be. Hele ji xwe re lê binihêrin ew. Peyvek derew ji devê min û malbata min dernakeve Xwedê heq şahid e. Erê erê erê. Ez dev jê berde. Ez niha diçim vana di nav esnafê de digerînim ez têm. Hetanî ku ez têm li vir bimîne tamam? Tamam tamam tu here here. Ha kesek bi xezeba xwe neyxe ha. Ne here karê xwe. Li zimanê xwe jî muqayît be ney. Ez ê pêna bigihîjim te ha. Hele lê ya. Hele ez xwe ez çayekê tijî kim. Roj weş, roj weş marê roj. Oo, tu bi xêr hatî, bi xêr hatî. E ka îbo tu ne? Îbo çay bir esnafa nê li wê niha were. Tu rûnî rûnî. Tu çay vedixwî? Erê erê ka çayekê. Hele weş ez te re tijî kim. Ê, Me got merheba ji te re. Merheba, merheba. Tu kî, tu ji kê derê tê? Ez, ez ji Dersimê têm. Dersim? Erê erê min gelek bêriya çaya îvo kiribû, min got ez çayeke wî Ê wê gavê tu Xidir nas dikî? Xidir? Erê. Kîjan Xidir? Li Dersimê gelek Xidir hene, manem. Kuro Xidirê Pilûrê, Pilûrê. Yaw li Pilûrê jî gelek Xidir hene. Sal sala ku gur ji tirsa me heft qat bin axê de xwe veşart bû ew sal. Çi çi çi? Gur ji tirsa te heft qat di bin erdê de xwe veşartibû? Erê erê. Xidir hat mala min, got kekê Şêro got hirçek li serê me bûye belayê, got ti got ne mirîşk bi me hîş, ne elok hîş, ne qas hîş. Zanî? Min got ez çi bikim got were me jê xilas bike. Zanî? Ê min got tamam ser çava ser sera, rabû ez û Xidir em ketin rê û çûn Dêrsimê. Ji bo hirç alîkarî ji te xwest? Erê erê, navê min Şêro ye wê ji min nexwaze wê ji kî bixwaze. Em çûn gundê wan li pişt çiyayê Mûnzûrê, zanî li pêşiya wî de ji çemê Mûnzûrê derbas dibe. Gundekî pir xweş bû. Erê erê Dersim pir xweş e. Ê? Ê ê min got, min ji Xidir re got de Xidir ka bide pêşiya min hirça we li kê derê ye. Em derketin serê çiyayê Dêrsimê, em geriya, geriya, geriya me hirça te nedît. Min got welehî dibe ku hirç çû bê masiya bixwe. Zanî ji masiya hez hez dike. Em hatin ketin dora çemê Munzûrê ez geriyam, geriyam na hirça te tune. Hema min darek ji wê derê hilanî li pêşiya çemê Munzûrê xist. Zanî? Bi darekê. Erê bi darekê. Min berê avê guherand ez ketim nava çem. Ez geriyam tê de de îca masî qêrîna wan e, qîjaqîja wan e, dibên xalê Şêro tu çi dikî em bê av man avê berde, ez dibim hetanî hûn ciyê hirçê ji min re nebêjin ez avê bernadim. Gotin wele me hirç nedîtiye îro vir de nehatî. Rabû min çû ava wan berda, e wele min hirça te nedît. Wî ku da çûye? Ez nizanim, Xidir jî wisa got. Got gew gelo ku da çûye? Min got Xidir ez nizanim bi ku da çûye lê ez dizanim ez ê çawa hirçê derxim holê. Got çawa? Min got hirç ji çi hez dike? Ji masiyan û hurmiyan û hingiv. A saeta te xweş. Min ji Xidir re got Xidir here ji min re hingiv bîne. Min dî Xidir keniya got Heyo kekê Şêro. Got hingiv di mal de tune em bixwin ca tî hingiv bidî hirçê. Rast gotiye. Rast gotiye, rast gotiye min got hema. Ez ê hingivê xwe jî ez ê çareser bikim. Ez rabûm ketim nav daristana Dêrsimê, ez geriyam, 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 ez çûm ber darekê min hêrî dareke bilind. Xwedê heq şahid e min çawa lê nihêrî 124 metre bilandahiya wî ye. Eh, min koka darê bîn kir eh bêhna hingiv hat. Min got Xedir, pozê min mîna yê kûşkê re, eyn ez wisa bêhnê digirim. Min got Xedir di vê darê de hingiv heye. Got tune ye. Min got heye. Min got tu dikevî şertê. Ke di wêrê min re bikevî şertê. Got na. Ez rabûm bi darê ve kişiyam. Ez kişiyam, kişiyam, ez derketim nava serê darê. Ez derketim min hêrî aqilekî ewqasa di nava dar, nava serê darê de. Min wiha lê nihêrî darê xuya dike. Min min ewka lembaya xwe derxist danî serê min dî min çawa neda serê. Moz li hev çûn hat, niyeta wan heye êrişî me bikin. Na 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 moz bi te vedin. Ha ha dikarin bi min vedin. Çawa xwe hazir kirin ku êrişî min bikin? Min got bisekirin li wê derê. Bisekirin. Min got ez şêro me şêro. Min got herin gazî mîrbaniya xwe bikin. Zanî qiralîçaya xwe. Min dî wisa li hev çûn wisa ez bi ez bi hêrs axivîm tirsiya. Çûn neyse min nêrî wa mîrbaniya wan hat. Hat, min çawa hat min nas kir. Got kekê Şêro tu bi xêr hatî, ser çava re hatî, tu van dera, got te xêr e? Min got hal mesela min ev e, min got ji min re hingiv lazim e. Got hingiv yê te ye, got tu çiqasî dixwazî bibe. Hema Mûsa lepê xwe lê xist, min 17 kîlo kir destê. 17 kîlo? Ha, 17 kîlo diket destê min zanî. Got hinkî ne ji me, min got na na ewqas ji min re bes e. Paşê min ew meraq kir, ya min got mîrbaniya min, min got wele helal be ji te re. Bijî ji te re, min got tu mîrbaniya mîrbanûya yî. Got çima? Ya min got ew qa moz tu çawa îdare dikî ya? Min got wellehî helal be ji te re. Got de ew jî got xiralîçetiya min mîrbaniya min jî ji wê derê tê zanî. Min jî got wê gavê ez bejna xwe li ber te ditewînim. Min çawa bejna xwe netewand. Ez dibêm qey ez erdê me. Hema ez darê de filitiyam ez hatim. De tu bawer bike jiyana min di ber çavê min de derbas dibe. Ez ber xwe nakevim. Ez dibêm ji xwe ez perçe bûm çûm ez ber gel dikevim. Ez dibêm qehrewanê qehremanê wan bimrê wê ew ê çi bikin? Ew ê herin ba kî zanî? Ez hatim hatim heye heye qandî bihustekê ku maye ez li erdê kevim. Xwedê heq şahid e. Min dî hema tabûrek moz hatin wisa bi min girt û min danî ser ninga. Nebî qiralîçeyê jê re got ji wan re gotî herin wî xilas bikin. Keko ev mesele ber bi tiştekî baş naçe. Divê ez herim. Dawara tu zanî oxir be ji te re. Ji îvo re jî silav bike. Oxir be oxir be. Ê ez na wele ez nabêjim. Ji kerema xwe re min meraq kir ka. Na nabêjim. Ya ez têm dest û ligê te. Çima çima paşê çima. Tamam. Paşê Xidir got wele helal bê xalê Şîro. Got çima te hinek hingiv ji me re jî naniye. Min got her karê xwe. Înca ez ê hinek hingiv ji te re bînim. Ez hingiv ez dehfikê çêdikim zanî hingiv dirêjim û ber bi axura Xidir diçim. Ez dinihêrim pişta min Xidir e min berê xwe daye kê ku çi ew hingivê ku ez dirêjim xwarê ewa bi zimana paqij dike. Wele min sîleyekê daniyê kê min got ez hatime ji bo we ez hatime hetanî vê derê ez hindik mabûm darê de diketim perçe perçe dibûm te bi hingiv ketî. Min da min got bide pêşiya min. Em çûn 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 wele min hingivê te bir hetanî hindirê axura Xidir. Em ketin axurê min got Xidir. Tu dibê Xidir dibê xalê Şîro qey em dewar in em ketin axurê. Kuro na min got em dehfikê çêdikin. Em kevin qa axurê qey em dewar in. Wî em wê derê min got ka tu qutiya xwe derxe me cixareke jî ji xwe re pêça em bendê ne ku bibin êva. Wele min cixarek di cixarek kişand min dî bû tarî. Tarî ye, çav çavan nabîne, min dî hirça te tê. Ê wê gavê te çawa hirç dît? Kuro law çavê min mîna termal qemerê ne, bi şev jî dibînim, bi şev jî. Min got Xidir hirç tê. Min negot de Xidir ji tirsa nikare di ciyê xwe de biseke. Kuro ez divêm bêdeng be vê bi te bihesê birevê. Wela min hin min dî Xidir ciyê xwe de naseke, wela min sîleke li bin goyê Xidir xist, min got bila ser hişê xwe here zanî. Ew çû min dî hirça te ha. Hirç çawa ket hundir, Wala ez wiha di pişta çûm û min derî li ser girt. Derkeve wê hirç te bixwe. Hey ka şêro me şêro ez hirça ditirsim. Wala hirç çawa li ser min ve negeriya û ha li min nihêrî, li devê min nihêrî got xalê şêro û got gurm û ser hişê xwe çû. Ji tirsa ha ser hişê xwe çû. Ji tirsa te hirç xeriqî. Erê. Paşê Xidir hat ser hişê xwe got ka te her çi kir? Min got kalê birê ka wey li xwarê ye. Got em çawa bikin? Min got were em herin malê Rozê. Em çûn em ketin xewê serê sibê zû min dîr Xidir gazî min dike. Min got xêr e divê wayê hemî gundî li meydanê kom bûne ka were em ê çi hirçê çi bikin were. Ez çûm wele ez çûm axurê min dî wa hirça te jî hatiye ser hişê xwe wele min bi goyê wê girt goyê hirçê. Min wê bir orta meydana gund. Min got gelî gundiyan! Mêze vê hirça hanê min got mirîşkê we xwariye, ez ji we re bêjim elokê we xwariye, ez bêm qazê we xwariye, nizam êdî çi xwariye xwariye. Niha hûn vane li vir û hirça we jî vay li vir. Hûn çi cezayî didin ser çavê min ser serê. Gotin na xalê Şêro got em mirovên bi edalet in, got em tiştekî bi hirçê nakin. Got la edetik me heye kesê ku hirçê bigirê got zanî. Ew ê bi hirçê re guleş bike. Guleş, guleş. Hirç û guleş? Erê, erê. Gotiyê yanê ji min re dibêjin tiyê bi hirçê re guleş bikî. Heke hirç qazinc bikê azad e wê bi riya xwe herê. Heke tu qazinc kî tu çi cezayê didî ser çava ser sera em jî qebûl dikin. Edirê min hirç wê de ji xwe re dileyse. Kêfa wê tê divê ez ê ji xwe bi şêro girim û deynim xwarê. Zanî. Min got herê min zayê xwe jê re ba kir wisa min got temam. Xwedir got çawa temam got ê hirç pençê wê nizam. Min got penç qedexe ye. Di guraşê de penç qedexe ye. Hirçira min got qebûl dikî got qebûl. Min got mêze tu pença bavê jî qet nîşayî te didê, Xidir jî hakimê me ye. Me dest pê kir. Me dest pê kir min û Hirçê me dirêjî hev kir. Me dirêjî hev kir me hev dû bir anî Hirç zora min dibê. Eh zora min dibê wala. Min got Xidir Min got ji min re strana mala bavê min mala mêran e vekir. Ez wê stranê guhdarî bikim kî dikarê bi min? Wela çawa dengê stran kilamê nehat min. Ez wexta wext wek mîna Rustemê Zal min çindek cih tinsê çind da xwe ez hatim min bi nigê her çêkir. Min bi hin nigê wê girt min bilind kir û di pişta wî danî xwarê. Min danî xwarê xwe divê tînê dik pença davê min. Çawa pençekek avêt Xidir qertik nîşan dayê. Got tu qet diya di diya bikî got tu dîskalîfiye dibî. Wela birî da çû hat çû hat nikaribû. Min dî Xidir got temam rawnta yekemîn got xalê Şêro qazinc kir. Rawnta di diya wela dîsa xalê Şêro qazinc kir. Ya siya dîsa xalê Şêro ya çara xalê Şêro ya pênca xalê Şêro ya şeşa xalê Şêro min dî hiş wiha destê xwe li xwarê dixê. Teslîm bû. Got temam xalê Şêro rabû got ez têm dest û piyê te got. Qurbana te me got ev çi ye got te min perîşan kir ew. Min got ka rabe. Min got niha lêborîna xwe ji gundiya bixwaze. Çû ber wan peşta xwe te wan lêborîna xwe xwest. Hat min dî hêsir bi çavî ket. Digirî hirç. Divê xalê şîro tu bisa dikî tu divê zanî vana jî çi anîne serê me. Kuro min got çi anîne serê me? Ya divê daristana dişewitîn. Tên seyranê divê tip xirabiyê xwe namînin davêjin wê derê. Bendav çêkirine nahêle em ciya kî ve biçin. Dibê îhala çêdikin ji bo kuştina me. Yaw hêsir bi çavê min jî ket. Yaw tiştê wiha dibe ji bo xwe. Min got hema vegeriyam got ya min got mêze careke din tiştekî wiha hûn nekin ha. Dibên em nakin yê ji derve de tên dikin. Mêze ez li vir gazî hemiya dikim. Yê ku diçin Dêrsimê diçin ji xwe re seyranê û nizam çi. Ji kerema xwe re heval no yo. Tiştê wisa neke qurbana we me ya. Ya mafê heywanay heye niza ajala heye dibê em hurmetê nîşanî wan bidin ji kerema xwe re. Welhasil wela hirça te min got de êdî tu azad î. Xatir ji min xwest, bejna xwe li ber min tewand, got min mêrxas di emrê xwe de qasî te nedîtiye. Û hirça te lê xist çû. Eh, Xwedê heq şahid e. Ez vegeriyam gundiya de gundî dibêjim bijî xalê Şêro dibên em ê madalyekê bi te ve dêrin. Ya min got mal tije madalya ez madalya çi dikim ew. Min xatirê xwe ji wan xwest û ez hatim. Erê, heke peyvek derew di axaftina min de heye ez negêm wan. Eh Xwedê heq şahid e. Hingevî, heş. Verg, Dersim, ez şêra kê? Ka bise bise hê min mesela xwe û gur ji tirsa me heft qat bin axê de veşartiye ji te re negot çi dibê bi te? Mesut abi. Xizir. Tu xêr hatî? Xidir. Kuro Mesut tu van deran? Verg. Ka were were. Nazir. Xizir Nazir Xizir. Xizir Nazir Xizir. Xıdır Xıdır Nazır Xızır Nazır Xıdır Mıdır Xızır Kuro çi biya bu? Xızır Nadir Va çi hal e? Dersimê min berde ver Dersimê Xalê Şêroviya çi hal e tu xwedê? Yaw ev çi ye ya? Yaw ji bo xwedê ana nava lîstikvanê hinek henekta kesekî ku ber me bidê tune ye ya. Yaw kî tê ser heşê xwe dişê ya. Hê min qala mesela xwe gur çawa ji tirsa me heft qat bin axê de xwe veşartiye negot ya. Walla bîlla lo. Walla bila helal be ji te re. Ji mêrxasiya min re ne wisa. Na wala derew afadên te re xalê Şêro. Hêna divê derew, hêna divê derew ez ê te bidim ber ber sîlaha. Salê carekê hatiye bûyê mêvanê min ew ji te bi xezeba xwe xist. Were o. Raw raw ez çûm. Eşina dewê bo. Aha, mêze hat ser heşê xwe. Xizir, Xizir, Xizir. Bes tabi. Wey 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 çi sahneyeke romantîk li mûma binihêrin. Perî, tu çi dikî rojbûna te? Bêdeng bine. Xêr e? Qey. Rojbûna min ne, em ê bera xwe bidin fala. Fal. Kî li falê dinihêrê? Ji tê bibînin ha. Ê ez jî rûnîm bera fala min jî binihêrê. Were, heta dayika min hat. Ê tamam tamam. Belê niha ez diçim. Belê niha skêçek me ye bi navê Rihan û Zelal wê werê. Hûn dizanin êdî gelek kes xwe re li fala dinihêrê. Dibê ka pêşeroja me de çi xuya dike. Lê rast e rast nîne ez wê derê nizanim. Tenê ez zanim ku şîrove ye. Hin kes hene xweş şîrove dikin hin kes jî xirab şîrove dikin. Belê niha ez xwe didime alî hê berî ku perî berî min nedaye. Hûn û Rihan û Zelal. Bi xatirê te. Ez hêvî dikim tiştê xweş derkevin. Musa, van deran ew neke baş e, tev nebe. Tamam. Baldar bin, teyara me radibe, qeşê xwe girêdin. Serê xwe deyne, serê xwe deyne, teyara tê. Musa, Musa, here hadi, here hadi xwe bilîz. Musa hadi. Here, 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 here. Roja we bi xêr xwişka Zelal. Kerem ke kerem ke. Xêratî xwişka. Ma xêrê davî. Ka were ez te maç bikim ya tu çiqa. Bedev bûyî ya. Ka kerem ke kerem ke. Ka te her tişt hazir kirî. Erê her tişt amade ye. Binêr binêr her tişt her tişt li gor dilê te ye. Ê tamam tamam baş. Xêratî kerem kerem. Xwişka Rehan, xelet fam neke lê diya min çûye sûkê pîvaz bistîne heta nehatê divê em xilas bikin ji ber ku min hêj firaqê xwe neşiştiye min mal paqij nekiriye gelek kar heye heta diya min nehatiye em ê xilas bikin ne wisa? Ê haydi. Merak meke. Te qawe hazir kiriye? Erê erê av bê derê. Rehet rûnê rehet rehet. Teliya xwe nanim ser. Tamam. Xwişka Zelal, tiliya xwe bide ser û di dilê xwe de niyeta xwe bigire lê ji min re nebêje niyeta xwe. Baş e. Ev ya pir dirêj bû îca. Erê, xilas. Haydi. Ez vekim çavê xwe. Çi be halê te bila ew derkeve palî te. Wey! Çi bû? Çi bû? Ew qas baxê min re reş e. Wax! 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 Çi bû, çi bû, çi bû bêje bêje. Ya çi bû çi nebû? Xwişka Zelal. Derdekî te heye. Tu çi ku dizanî? Çawa nizanim alê min xuya dike. He. Bêhna te jî teng bûye. Erê xwedê bêhna min pir teng ye. Ji bo ku tu firaqê xwe neşûştiye. Te ji ku dizanî min firaqê xwe neşûştiye? Ha, li vir xuya dike. Ez her tişt dizanim. Ha, ji min re eyan dibe. Him, ji ber ku tu firaqê xwe neşûştî. Erê, erê. Ha. Xweşka Rihan. Ha. Diyar e ez ê kengê firaqê xwe bişom? Lê xem neke tu yê bişo, bişo. Ha. Te dî min çawa tê derxist? Erê erê tu pir baş dinêrim. Ha, heta sê wextan tê firaqê xwe bişo. Îca ew sê wext, sê roj e, sê saet e, sê meh e ez pê nizanim. Ha. Ay Xwedê bike ez zû bişom. Ê xwişka Rihan dê diya min kengê bê gelo? Aha, ez dibînim. Mezer ya diya te ye. Erê. A diya te wayê tê. Erê. Çû wî sûkê. Erê çû. Pîvaz tevîye. Di destê wî de pîvazê ye. Erê tu ji ku zanî çû pîvaz bistîne? Çawa nizanim. Çawa min tê derxist. Ha li vir xuya dike. Mezer ya diya te. Ev ya jî pîvaz e. Erê pîvaz e. Avayê tê. Xwişka Rehan, yanî kesek heye, yanî ez nizanim min hez dike yan hez nake. Yekê yekê wisa Bise bise. porze, Tule tule. çavşîn e. Gelo tiştek heye? Hala bise. Dev ji ya berde. Keçê. Li vir. Çi? Ha, tu dibînî? Me zebra. Ha? Zebra nîne ew? He, ew zebra ye. Sara zebrayê berde. Zebra? Li du zebra çar heb lawik hene. Çar. Çar heb lawik hene. Mêze. Kê ne? Yekî dirêj, yekî kin, yekî qelew, a dawiyê jî porzer û çavşîn. Porzer erê? Erê. Porzer mi? Tu ji ku dizanî? Çawa nizanim. He? Xwişka Rehan. Lê? Ê wekî din? Neze. Yanî ew. Zebra. Ew porzer, lawikê porzer bi boçika zebrayê girtiye. Yanî wateya wê çi ye? Wateya zebra? Te çi zebra tu yî? Lê? Lê? Yan ez porzer? Tu porzer? Hûn ê bigihîjin hev. Keçê hezkiriya te ye. Keçê şerm neke la bêje lê te kesî bêje ew xerîb nîne na te bêje he. Erê erê ew yanî flört. Flört ha. Ê wekî din çi heye? Wekî din. Em nêjakim radî ya. Belê. Ya keçê xeynî wê lawikê lawikek dinê jî heye guhdariya te dike. Na. Xwişka. Musa ye Musa. Musa! Kure tu çi dike vê derê? Çi bû? Tu çi dike vê derê? Tu çima min guhdar dike ha? Xwişkê berde. Tu çima min guhdar dike ber derî ha? Ê min hewl we guhdar kir min tişkî nekir. Xwedê ez ê diya xwe re bibêjim ha. Ez jî diya xwe re bibêjim. Ez ê bêm Rîhan û Zelal li fala dinêrin û lawikekî porzer bi boçikayê girtibû. Ew jî florta wî bû. Kî boçika kê girtiye flort tune. Ez ê Xwedê tu bibêje ez ê ez ê te bikujim. Hadi tu mêr bi tê bibêje. Hadi tu mêr bi tê bibêje. Ez ne mêr im. Ez zarok im. Xwişka Rihan te çawa zanî kesek me guhdar dike? Maşallah. Ka bixwe bixwe bixwe. Çi bû? Xwişk, çi bû xwişka Rihan? Çi bû? Çi? Nece? Bu çi ye? Mirîşk? Qeçi ne mirîşk ew? Tîmsah e, tîmsah. Tîmsah? Yani xwişka Rihan xelet fam neke lê herkes yani Hesp dibîne, nizanim çûk dibîne, nizanim tiştên xerib yani Tu baş î? Tu baş î? Kekê bêze, tu dilê min dihêlî ha? Ma te min çend dihesibînî ha? Ya na na wisa ne yani te xelî. Yani qelîteya min heye. Na na. Di derdora min xebatkarê min hene. Yê ji me çêtir hene. Ewana agahiyê tînin ji min re. Tamam baba. Hewşan bêjî. Mêze. Ha. Ma ez her kesî. çi ye? Wate tîmsah. Ha? Keçê yekî fesadiya te dike. Kê Teqez ew xecê ye, xecê mala te xirab e. Tu çi ji min dixwazî? Yanî tew ji min. Hela binêr binêr. Zanî ew fesadiya te dike kî ye? Kê ye? Mêze li vir tîpa xe heye. Dibe ku ew fesadiya te dike ew kes xecê ye. Te xecê ji ku nas dikî? Çawa nas nakim? Ma tu nizanî ez kî me? Ma di min xuya dike. Xecê. Ê xecê kesekî çawa ye? Xecê. Kesekî du çavê wê hene. Erê. Û du lingê win hene. Eynî wisa. Erê. Û di ser de jî du milê wê hene. Ew jî ne bes e û ser de jî jin e. Tu wana ji ku dizanî? Çawa nizanim? Ay, ay destê Tu min çi dihesibînî? Ay, ay. Her tişt li min xuya dike mêze. Ha. Tu wana ji ku dizanî xwişka Rehan? Yani herkes ji bo te digot baş e lê. Ay dest û pê me raçivin. Xwişkê tu bi xêr hatî. Ay na xêrê da be spas. Min ji te re negot. A baş e. Baş kê re got? Yê ji me çêtir re diaxivim ez. Yê ji me çêtir. Xwişka Rehan. Eman ha! Eman ha! Na hincî qe ji wî nebe. Dest lê nede. Xwişka Rehan. Keçi aza ava ez kefîlê wê me. He, tamam. Ew xecê heye ew xecê. Ay stiyê te piştî xecê. Ew ne arê te. Lê tu zanî. Em çi bikin? Em çi bikin? Ka bide. Çi çi kere dax. Çi? Sax bî. Çi sax? Hoş te. Ew çi ye? Benîşte. Ez ê çi bi vê bikim? Vê benîştê dêne bi dizîka. Bi dizîka dêne ser barî payê. Bila bi porê wê we bizeliqe û car din jî fesadiyê neke. Ya xwişka Rihaniye, ya tu çi fenayî, ya tu çi têra xwe heyî, ya tu çi fenayî. Bese keçoyê. Bese keçoyê. Dengê na çi? Ê baş e baş e ez ê vê çêkim. Ê wekî din tu çi dibînî? Çi? Çi? Tu nizanî çi bûye? Çi bûye? Keçi ne bes e? Hûn çi qelepele dikin? Zû zarokên xwe top ke ji min herin. Keçi ez palê dinêrim û konsantrasyona min xera dikin lê dayê hedê min. Xwişka Rehan, em xilas nekin ez piçekî tirsiyam. Wexta diya min ji bê ew qas têra min dike yanî porzer falan filan ji ber ku xilas em xilas bikin xilas bikin. A di min de masiye ye. Masî? Masî, tu dibînî? E masî çi ye? Masî, masî masî ye. Yanî wateya masiyê çi ye? Ha. Erê. Wateya masiyê? Hey. Masî qismet e keçê. Qismet? Qismet. Ha. Mêze li vir cûre cûre masiyê ye. Aha, li vir de îstawrît. Çi ye îstawrît? Îstawrît çi ye? Îstawrît xanî ye. Hemsî çi ye? Hemsî masî. Hemsî jî erebe ye. Erebeyê piçûk. Navê mezin lîmûzîn. Ne? Li vir çi ye? Lewrek. Lewrek? Lewrek pir gewrek. Lewrek jî zêr e. Zêr e ne? Zêr. Adir de jî masiyê somon heye. Somon? Somon çi ye? Somon çi ye? Somon nanê somin e. He? Eh, Îca ma çupra. Çupra? Masiyê çupra. Çupra çi ye? Keçê çupra evîn e evîn. Keçê zelal tu pir fena ye. Porzer porzer. Porzer porzer. Lê wisa xuya ye ku di demek nêz de tu porzer bigihîjin hev. Çi bû? Çi? Çi? Ez dikarim vêya bêjim. Xwişka Rehan çi bû? Çi bû? Tiştekî pir xirab xuya dike. Çi ye, çi ye? Ev ya nikarim bêjim pir giran û pir bi mesref e. Ez nabêjim li derdora min yê ji me çêtir dibêjin. Newsa hencî. Hencî tu çi bûyî newsa? Pirçî newsa. Dibêje ev ya pir bi mesref e, heddê min nîne ku ez bêjim. Ha, tê qebûl bikî, mesrefa wê bidî, lewra ev ya dikeve ekstrayê. Ew dibêjin, temam, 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 qebûl kir, qebûl kir. Dibêje, ez dibêjim ya dikeve ekstrayê. Temam, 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 ha, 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 tamam da, ha, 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 tamam, hel bû. Bila biçin, bila biçin. Tamam, bila biçin. Ha, herin, herin, herin. Tamam, qebûl kir, ha, ha, ha. Xuda me çi vazgetin ya Rabbi. Ha, tamam. Çun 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 çun. Ha, aram be. Çun. Hadi. Hmm. Aa. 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 Nabe! Nabe! Ay! Ev pir xirab e! Ev tiştekî facia ye! Carekî din ê. Carekî din ê ew neke li Mûsa nexe tamam. Mûsa Mûsa. Na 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 Musa Musa canê min. Aa, pir jê hez bike. Erê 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 erê. Oo, jê pere jî bide carna. Herê hemû perê xwe bidim Musa. Ê ne çi bûya? Herê herê herê. Min ji bîr kir çima. Û got Musa! Selam Musa! Belê niha wê skêçek bi navê Rêwiyê Carbekir werê. Rêwiyê Carbekir me beşa çara de nîşan dabû. Heke niha ez bawer im wê bê bîra we. Tê de kî hebû? Hecî Xalid hebû. Ez ji we re bêjim Xalê Şêxmûz hebû apê Îhsan. Ew ji bo şofêr mehelî di nava wan de nîqaşek derket paşê bê dolmîş man û çûn mala xwe ya. Erê, niha ew ê berdewamiya wê werê, ka em binêrin vê carê wê xwe ça bigînin Carbekir, em bala xwe bidin êkê. Belê hûn û rêwiyê Carbekir. Emra Emra sibe ve sibe ge qîz û bûke be meşiyane avê. Delal Bejin zirava çepil dirêje borkeje nav qendîle xwe dane pêşê Qina û rizkîya dê gotiya xwe dane dawê Kembera min a rezî şoqa Rûnî, rûnî. Wer, wer bira rûnî ji xwe, wer. Wer, wer. Lo ev kûçkê te ye. Erê, erê kûçkê min e navê wî Toraz e. Baba tu çima kûçkê xwe xwedî dernakevî? Hindik mabû me parçe parçe kiribû. Heyran her tim ez lê xwedî derkevim bila carekî jî ew li min xwedî derkeve he. Bijî ji te re Toraz bijî. Herê wele. Gelo qey hûn tirsiyan? Çi? Tirs? Em ji tiştekî natirsin. Toraz ronî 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 ronî. Hela ez binêrim tirsiyan e ne ya ne tirsiyan e. Toraz wele tijî kirine. Heyran dev jê berde. Keko navê te çi ye? Navê min Elo ye, ji min re dibêjin Eloyê Şivan. Ser çavan, ser çavan. Keko qirika min ziwa bûye. Li cem te tiştekê bi xwarinê heye tune ye. Wî çawa tune ye ser çav û ser serê min. Ez ji beg efendiyê xwe re kola bînim, gazoz bînim, ava sûsê bînim, ava qado bînim hûn çi dixwazin? Woo! Ger zehmet nebe. Na na zehmetiya wî çi ye hele hûn bêjin tu çi dixwazî? Ez qoleyeke pir sar dixwazim. Qola! Hey hey ser çavê min. Ez ji beg efendiyê xwe re çi bînim? Wala Elo can ji kerema xwe re dibêjin ava sûsê ji bo gurçika pir baş e. Bila ava sûsê û cemidî be. Wey ser çav û ser serê min ava sûsê. Ê ez ji beg efendiyê xwe re çi bînim? Wele bûvê min ez avokado mavakado nizanim. Min heyata xwe de nevexwariye. Hema bila qet tema devê min xira nebe. Ew qoleyê qîçik here lê êze. Herî. Hema tu ew bêxurabîne qirko min zuhabî. Wey ser çavê min xalo ser çavê min. Erê baş e ez niha herim siparişê we bikim. Dew dew dew. Dew? Dew dew. Tu dew dixwazî? Tamam para hewce nake ji to re. Ez ê ji to re zajî dew bînim. Ya bibore min dikir ji bîr bikira. Gelo bila manzaraya oda we Li çem binihêrê ya bila li aliyê çiya binihêrê? He? Ha yeka din jî, gelo bila doşeka we hiriya wî, em bêjin bila ji hiriya miyan bê ya ji ya bizina bê? Û kişa dixwazin? Bila doşeka min ji hiriya bizina bê. Oye min ê min ez ê miyan baştir e wexta meriv serê xwe datîne. Apo! Hele bê. We hişê xwe xwariye ya. Ev der otêl e, ev der çiya ye, çiya. Ez jî şivan im, ez qola û gazoz ji we re ku bînim ya? Wî! Bavê min, qe hema qurtekî aveke sor jî tune kir ka me ziha bûye. Na na av heye, niha li min mêze kin. Hûn o wê dera ciyê şîn dibînin? A dera ha. Erê, ew der. Ew der li wê derê kanî heye. Navê wê kaniyê Ava Qado ye, zanî? Ava Qado. Erê, ava kaniya Qado ye. Her wê derê ava wî sar e. Vexwin, vexwin, vexwin heta nîzikê we bi ser pişta we dikeve. Yeka din jî bê pere ya ji ber vê jî. Ê baş e. Em riya me dûr e. Em herin ser wê kaniya ava qado em têr ava xwe vexwin û em bimeşin. Erê. Ê eybe mirov bipirsê gelo hûn ku ve diçin? Bavê min em diçin Corbekirê. Corbekirê? Aha wilo. Wilo. Bi peyatî. Bi peyatî. Wê çima? Qey di cêrikê de erebe tune hûn peyatî diçin? No heyran cêrikê rojê 14 sefer çe Corbekirê. Ê wê gavê qey xwediyê dolmîşa têr xwarine we nagirin. Wî mala min ê. Qey perê we nîne. No heyran maaşê min ê emekliyê di pêrika min de ye. Çawa perê me nîne? Ya Elo can, Ez xwediyê neh zarokan me. Zarokên min ti careke min bê pere nahelin her tim berîka min tije pere dike. Ez jî xwediyê eşîr û nas û dostan im. Çilo bê pere me? Eger mesela pere nîne wê gavê çima we nagirin? Wila bavê min cêrkê navê me derxistine. Dibêjin Şêx Mûs, Hecî Xalid û Esan xeynê şofêr mehlî li dolmîşê siwar nabin. Xala Hecî Xalid, xalê Ehsan û apê Ehsan, xalê Şêx Mûs û apê Ehsan hûn in? Erê. Wey hûn ser çav û ser serê min re hatine. Heyra nav û dengê we. Hûn Quto nas dikin? Quto, Qutoyê Sîmsar. Çawa lê tu çawa? Birê min hem cêwî ne. Hûn bi digot dişibin. Wî ji min got, digot Ji bo we digot, digot heke şofêr mehellî nebe siwar nabe. Rast e gelo? Heyran, ma ne bi perê xwe ne. Canê min ji kê derê bixwaze ez ê li wir siwar bibim. Ma ne wilo ye. Yaw Elo can, aniha ma ne mafê me ye em her sê li şofêr mehellî siwar bibin û wiha jî destê xwe di camê de derxin û me kî dît rêwî em bay bay û silavekî bidin wana. Ne heqê me ye? Wey saet xweş! Dema ku wan me hinek da dolmîşa xwe me ji biryar da, me got em ê ji bi peya herin Corbekirê. Keke Elo, di ser rêya me de kûçik mûçik tune ne wilo? Çawa tune ye? Tenê kûçik. Wele kûçik hene, gur hene, şêr hene, qiling hene, ez ji te re bêm qereqol hene. Werin werin hûn ku de direvin ew? Kûçik Na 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 werin werin werin. Mêze ez jî diçim Carbekir zanî. Ehe bi min re werin. Erê erê ez pezê xwe min pezê xwe firotiye yekî kesekî Carbekir ez dibim wê derê hûn jî bi min re werin. Dibe. McDonald's bise ji me re eğlence derket. Ey we biryar da. Belê me biryar da. Belê belê. Hûn bi min re tên carvek. Erê muhim e. A ger hûn bixwazin bi me re werin çend şertê min hene. Çi? Şert? Erê erê. Çi ne? Ez tiştê pir sivik in lo. Mêz mêze gava hûn ê car caran biçin avê bînin. Erê. Car cara hûn ê çayê çêkin ez ji te re bêjim hûn ê xwarinê amade bikin. Ji xwe em jî çay vedixwin, xwarinê vedixwin. Erê hele di navberê de tolas tu çaykê çêke mêvanê me. Û yeka din hûn ê carna biçin pêşiya pezê min bînin. Te got pez. Ez ji pez pir fehm dikim. Ê pir baş. Niha li min baş guhdar kin. Hûn a wî zinarê anê dibînin? Ew dera bilind. Erê tê bizinek derketiye. Hûn dibînin? Hey maşallah çavê we jî mîna durbinan e ha. Yeka din hûn a wê dana tuyê dibînin? Erê tê bizinek derketî ser. Ha niha yek biçin wan erdû wan bînin wan bizinên bînin tevî pez bikin. Heylo ew dinyakî rê helo. Ew bizin çawa derketiye ser wê darê gelo? Wellahî min pir dixwast ez herim wî bi wan bizina bînim lê wellahî êşe ketiye serê min de weke daholê gurmegurm jê tê ehsan ez kerema xwe re dikare herê wê bizinê vegerînê. Çima ez diçim? Wele pişta min dêşe. Bila şex Baba çima biçim ehsan çokê min nagrin ez ê çawa wê rastê hilkişim? Xwe Hecî Xalid ma te nedigot ez ji pezan fêm dikim de tu biçe? Erê rast e min got ez ji pezan fehm dikim lê ne ji bizina. Hûn kes naçin. Nexêr. Ê hûn neçin em ê hetanî carbekî çar rê hevaltiyê bikin. Tamam tamam dev jê berde ez ê herim wan bizina bînim. Pirsgirêkek din heye. Çi ye? Em bêjin me talûkeyê din gelek talûke hene zanî. Em bêjin bi şev gur hat. Got pezê min bixwe. Na na nereve na. Hûn ê alîkariya min bikin divê em pezê xwe ji guran biparêzin. Em ê ça biparêzin? Çilo? Çilo wilo hûn bêjin hûn ê çilo em ê biparêzin? Ho belê belê ez hema çol bi destê xwe ez ê yek ji vî alê yek ji vî alê ez ê ez ê wî pem bikim li erdê. Hele elo can ka tu wî kopalê bide min Şêxmûs ez ê alo kopal bi qul bim kefkê û ez ê bêjim Qurb viyarî bidî gur. Ez dibêjim qurb viyarî gur bidim ez ê gur dirêjî erdê bikim. Ez jî bi tizbiya xwe wilo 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 deng derbixim û bila gur bire. Ê agir bi mala bavê we neket û we ji niha ve mala min şewitand. Çima? Hûn wiha bikin wê gur wela hemî pezê min bixwe. Ma wisa dibe. Niha ez ê ji we re bêjim em ê çawa pezê xwe biparêzin zanî? Çilo? Li min guhdarî kin wilo. Wêze. Niha em bêjin bi şev gur hat. Em ê biçin li dora pez govendê bigirin zanî? Em ê kilama bêjin û govendê bigirin gava gur hat û em ê bi darê xwe lêxin. We fêm kir? Em cerbandinekê bikin? Em provayekê bikin. Tamam niha ez derbasî vir bibim. Niha tu bi dûvika min gire. Erê erê yek pê gir. Tu jî erê tu jî biya wî gire. Ha tu jî biya wî gire. Ha saeta we xweş. Tu nara tu bisekire tu rûnî tu rûnî. Eh ez niha dest pê dikim. Gava gur hat ez ê darê xwe dawişînim. Aha gur hat. Ya ya Elo can mal mîrat ke pişta min roj û şîn kir te mala min xira kir. Ya me di êrişa Kurd de ew qas lêdan xwar. Xwedê dizane di êrişa Rûstemê têkeve çi halê. Ha, rast e, rast e, hirçî heye. Lê beriya hirçê talûkeyek din heye. Çi ye? Wilo em niha bê em bêjin me pezê xwe ji gura parast bi vî şeklî. Bi vî newayî me wan parast. Bê em xwe jî ji mar û dûpişkan biparêzin ne wa? Çilo? Wilo mar û dûpişk hene gava mar em ketin xewê. Mar û dûpişk hat dibê gere hûn xwe neleqînin. Zanî hûn wek mirî xwe bihesibînin. Ha ha min baş fehm kir. Yanî dê bêjî em hinekî wî xwe bileqînin. Na na hele toraz nîşan bide kî. A hûrê wisa be. Wek hêkerekî bifikirin lo, gerek çavê we jî ne li bin ha. Tamam. Tamam wa fehm kir. Vê yanî tu dixwazî ku em wilo xwe xwe hilkutin û wiha bikin. Xwe zaf Hacî Xalid. Ez te re dibêjim çi tu dibêjî çi. Bibore Elî Beg em amade ne em amade. Tamam niha em cerbandirekê bikin. Belê. Em destê hev nagirin. Gava ew ê niha muzîk were. Muzîk hat em ê xwe bihêjînin bihêjînin bihêjînin. Gava muzîk sekinî em ê jî weke heykel bisekina. Erê tamam. Ê ka em cerbandirekê bikin. Toras ka tu telefona xwe derxe. Niha muzîkekê bide me. Xwe bihêjîne. Mar hat. Mar hat, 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 mar hat. Mar hat, xwe nelerze, nelerze, tu lez bikî, tu bilerzî fêr ferq dike te bediya. Nelerze, nelerze kuro. Guhê guhê me çû bin agê Elî. Oy. Heyra çima ev min guhê te girt, mar bû bi te veda wî. Yek çû, mar pê veda. Hade em dîsa biceribînin. Aha dûpişk hat. Netirse, netirse. Ay kuro xelka min. Wala dûpişkê bi qirikê veda. Çawa re tu jî çûy. Ka dîsa muzîkê bide muzîkê mojek. Xwe bêj bêjî. Tolas yek direvê tolas. Da da netirse netirse netirse. Elî Beg niha temam me got me bi vê rêbazê me ku mir û mirê ew dûpişk mûpişkan ji maran me parast lê te guhê me jê derxist bo vê me. Heyran ne ez im ne ez min got dûpişkê bi te girt û mar jî bi te veda wî. Elo can ya te em saxî kuştin mala min xira kir qirika min te şev dûj dira. Wele zor xilas bû ma zor bû. Erê wele apê Ehsan tu vê carê ji destê min xilas bû. Heke careke din tu erê te fêm kir. Careke din jî heye. Erê careke din jî heye. Niha bêhna xwe bidin. Herin ser ava kaniya avakado ava xwe vexwin. Bêhna xwe bidin ez û Tolaz em ê herin wî pezê bizivirînin. Ez ê vegerim em ê bi hirçê re ça gureş bikin ez ê wî nîşanî we bidim. Tamam. Me li hev kir. Apê Ehsan. Em ê ji te dest pê bikin ha. Tu Tolaz hûn ê gureş bikin. Mîna hirçê ye ji xwe. Wele eynî eynî te bi xwe yê disekine. Spor bike spor. Tolaz. Hadi em herin. Çawa ne? Hûn şofêr mehelê rû dide. Were, na wî nanê me bigire. Hêdî tu darê neqelêbiya. Bira çay li vir vê ji xwe me çay jî daye ser em ê were. Ev biçin bizmanî. Bak here. Hirç û gulaş. Yaw Şêx Mûsî ne wilo tê gotin, hirç û govend tê gotin. Yaw dev ji hirç û govendê berde, em zû ji vê derê birevin. Em zû herin ava xwe têr vexwin û riya me dûr e, hê ew elo nehatî, em birevin herin. Ew ê pê gundê Şêx Kirîmê min Elî Meqsûd heye. Ez ê herim ba wî. Elo Hecî Xalid bê esan. Min got paşiya motorê jî xweş e ne? Çi? Paşiya motorê hey mal mîras. Nav û dengê me derketiye. Em ji şifêr mehelê hatine paşiya motorê wey xwelî serê me bê. Ma em çi bikin? Were em herin perê mazota motora wî bidinê. Bila Elî me bibe car vekrê bû wê. Belê me got merheba ji we. Merheba. Hûn amade ne? Belê. Belê niha em li vir kom bûne wek em dîwana dengbêja rûniştine lê mijara me ne dengbêjî ye em wisa bêjin. Niha em dibistanekê ne. Malbat zarokê xwe anîne ji bo xwe qeyd bikin, dest bi dibistanê bikin. Şaş nebim wê midûre xanim ew kê were. Ne were. Ev der ciyê wê ye ji bo ku ez lê rûniştime. Ew ê were ka em binêrin nîqaşek çawa mijarek çawa navan de derbas dibe. Ez çûm û tiştekî dibê. Hûn amade ne. Ê hadê serkeftin ji we re ez çûm. Ser çavan. Ev du deqe pênc saniyeyê em benda mamosteyê. Nizan çima nehatin. Ez nizanim li vê derê kursa taybet heye yan na. Bayê ez birçî bûm. Tamam em hingî li bendê man kurkê min birçî bû biz ez te têr bikim. Alo. Şêxmûs. Me îhala girt. Ê li benda çi ne ya? Rişvet. Bidiyê. Benda çi? Her tim ez. Ha Şêxmûs yek jî ji me re xwarin bîne ya. Me re ha. Ya dûrim çi ye lo? Me re ne de balî kebabı bîne. Na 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 em naxwazin spas. Na keko em ne birçî ne. Tamam Em birçî ne. Bila mezeyê wê jî zêde be. Şîrenayê jî bîne. Ha ya va xwarinê jî zêde. Biborin. Ji min re şerxwe. Biborin. Ez piçekî dereng mam. Biborin. Belê. Civînê nû qediya. Mamosta xêr hatî mamosta. Spas spas. Çawan baş in? Hatî ez bêm destê te. Were were were. Mamosteyê mamosteyê. Hûn çawan in? Baş in spas. Dîsa hûn xêr hatin. Ger hûn biryara qeyda zarokên xwe dibistana me bikin, em ê li ser taybetmendiyê zarokên we polên xwe û mufredata xwe ava bikin. Ji ber vê yekê jî em dixwazin serî de we û zarokên we nas bikin. Kerem kin em vir de dest pê kin. Ez dest pê bikim. Navê min Semiha ev jî kurê min Xebat e. Wekî jî navê wî tê fehmkirin pir dixebite. Min xwedê Allah wekil e Allah wekil. Xebat wisa jîr e wisa jîr e. Roja ku dest ji dibistanê kiriye heta niha qet serê xwe ji ser defterê ranekiriye. Ah! Her tim wisa ye. Hesreta min e ez rojekê rûyê wî bibînim. Û wekî din Rojê nizanim hema şeş saet çend saetan dixebitî kuro? 20 Şeş saetan dixebite, şeş saetan dixebite, rojê şeş saetan dixebite. Hemî dersê wî pir baş e. Hema em bêjin de herî zêde jî îngilîzî. Îngilîzîya wî wisa baş e, bi zimanek din qet neaxive. Erê, a binêrin. Xebat kurê min. What is your name? My name is Xebat. Biborin, biborin. Pirs hûn dikin û bersiv ji hûn didin. Em bersiv da navê xwe got. Navê xwe got. Xebat rê min got ya Xebat. Xebat. How are you? Fine in Texan and you. Anladın. He she it. Wanî her tim wisa ye xebat. Ka pîl çi ye pîl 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 pîl. Her tim wisa henekan jî dike. Gorim pîl çi ye bi îngilîzî çi ye bi îngilîzî. Ha bi îngilîzî pîl. Xebat pîl çi ye pîş bû pîş bû tiştekî min bêje. Na na nayê pîş masî ye masî. Wanî dizane pîş û pîl Ne weke min. Meca çi ye? Fîl elefant e. Qulapint. Alî qulapint dizane kurê min her tim wisa ye. Wekî din jî matematîka wî pir baş e. Erê welle bi xwedê wextê ez diçim marketê heta xebat bi xwe re nebim ez naçim. Gava xwe navêjim marketê. Hesaban hemî ew dike. Xebat du kîlo pîvaz û du kîlo balîcan dike çi kurê min? Sê milyon. Kuro du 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 dike çi? Du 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 20 du du du. Du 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 du. E tamam ha du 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 çekil 20 du du du. Rast dibêje wextê du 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 bidî cem me dibe 20 du du du. Hesabekî din dike. Wer xuya ye matematika kurê we ne baş e. Ez bawer im hûn naşinin kursa taybet. Wer xuya ye hûn naşinin sîporê jî. Ê min bi dilê xwe de tiştek nehişt. Dilê min xwest min biryar da min şand. Dilê min xwest min biryar da min şand. Keça min diçe kursa keman, piyano, avjenî, bale, eskrîm. Wekî din diçe kursa sê zimanê, îspanyolî, fransî û japonî. Wî mala min ê îngilîzî nizane. Kurê min xebat pir baş îngilîzî dizane. Ka biaxive kurê min. What is the good roll right the just of you can see airport the Kennedy uh, many people want to learn a foreign language because two three what is the way the way is the Wextiyayê îngilîzî ya kurê we jî ne baş e. Ji xwe em li malê de îngilîzî diaxivin ne hewce ez bijimêrim. Belê, diya. Diya min rast dibêje. Diya min tiştekî ne dilê xwe daştiye ne jî dilê min daştiye. Min şandiye her zimanî jî me hîn kiriye. Ji ber wê ez pir kêfxweş dibim. Lê dayê xwe zêde ji min şandina zimanê min jî. Min piçekî zimanê xwe jî hîn bikirina. Ji ber ku ez zimanê xwe nizanim hevalê me henekê xwe bi min dikin. Him, min hê biryara veye neda. Ji ber ku derûniya keça min xera nebe ez her hefte dişinim terapî jî. Derûniya min? Dayê derûniya min gelekî baş e. Sedema ku tu min dişînî qursa derûniya min piçek xelas bûye û wekî din jî car carna hûn û bavê min hûn bi hev diçin ji sedema wê ev piçikî di bandora wê de dimîne ji ber wê jî derûniya min xera dibe. Xuya ye ku hûn her du jî hemû karê xwe bê plan û bê program dimeşînin. Ez saniye, ez her tiştî bi saniye bi saniye bi kar tînim. Binêrin, min û mêrê xwe beriya ku em bibin xwedî zarokek, me 24 heb civîn da. Piştî biryardayîna wê, me got ew ê kîjan nexweşxaneyê were dinyayê? Dema ku hat dinyayê wê reşa hewayê çawa be? Em ji bo zarokê xwe xaneyekî çend metrekare bigirin? Cilûbergên wê yên pênc salî, deh salî, panzdeh salî, 20 salî, 30 salî, heta cilûbergên wê yên amade jî ê bûkaniyê jî amade ye ne wisa keça min? Wekî ku hûn dibînin her tişt bi plan û program dimeşe. Belê dayê, diyar e ku plana te cihê xwe nekir. Ji ber vê yekê ji biçûkaniya xwe heya niha cilê berg û mezin li xwe dikim. Ka li halê min binêre, niha jî cilê 15 saliya li xwe dikim. Bibore keça min lê bernameya heta 30 salî wisa ye. Bibore dayê. Mamoste, ê min ne ku keçika min ez dibêjim mamoste bi rastî jî keçika min pir jîr e. Yanî keçika min çi pêwistiyê wê hebin ew dibêje yek ez deha dikirim. Wê rojê qala mîkroskopê kir. Alo. Me yale girt. Tamam ew baş e. Tamam. Tamam ez niha civînê de me. Bibore mamoste. Şêxmûs. Ya xwarin dereng ket. Xwarinê bişîn xwarin. Dev ji wê dibistanê bigir. Ya dibistana wê bigirin ma. Ya her tişt peran nine qard. Ha ha ez ê peran bidim bigirim. Erê erê. Mamoste keçika min ne ku keçika min e bawer bike hê mîkroskop negotibû min got temam. Wê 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 înşaatê rawestînin min got. Vê derê em ê bikin laboratuvar. Min hemû heqê wan karkeran jî da. Min ew dera kirin laboratuvar min çend hev jî min kîmyager girtin. Heqê wan ê salekê jî min dayê. Wê rojê dîsa aciz bûye. Dibêje bavo ez pêlîstokê ku dilîzin wisa. Ya mala me de bi sedan bi dehan pêlîstok hene. Ê zarok e dixwaze. Min got temam keça min tu meraq meke. Hema min çû fabrîkaya pêlîstokan vekir. Dîsa aciz bû wê rojê. Ew zarok e tabî yanî çi bixwaze ez texsîr nakim. Got bavo ez aciz bûme sewalan. Mesela sewal, kûçik, pisîk, nizanim çûk nava malê de hene bi rastî jî. Min got temam keça min, min çû hema çar erd donim min erd kir baxçeyê sewalan. Vê carê jî dîsa aciz bû got bavo nizanim ez heywanên ew ê dixwazim, ew ê ku der e, ew ê Afrîkayê. Min ew jî xwastinê sîparîş pê were. Yanî keçika min bawer bike, bawer bike hem jîr e hem jî çi bixwaze ez texsîr nakim. Mamoste min bavê xwe re got erê min got bavo ez dixwazim bi min heywana bîne heywana bistîne erê çû bû min baxçe ajala vekir lê mamoste tu zanî çi çi mebû? Çi bû? Dînozor tune bû mamoste. Ma baxçeyê min dînozor tune mamoste. Piştre bavê min çû bû min laboratuar vekir lê min gotibû bû min hemstira bîne hemstirê qelem çûbû bû min mişkê normal kiribû. Ez ê wan jî bînim keça min, ez ê wan jî bînim. Ez zûrefa jî min xwestibûn keça min. Wê rojê dîsa got nizanim hamburger min çû min çû ciyê hamburgerê jî vekir. Heyo ji min re jî hamburger ez birçî bûm. Vê carê jî digîre dibêje nizanim pîzza kêm e. Ez. Spas spas. Ez dixwazim hin pirsa ji niha zarokê we bipirsim. Belê. Xebat. Di xwarinê xwe tena serê xwe dikarî bixwî? Wî çima ez bikênî çi tê mamoste? Stiyê min bişkê destê min bişkên bixwe dê ez nahêlim xebat karekî bi xwe bike. Ez xwe wextê ku ders dixebite ez xwarina xwarina wî dixim devê wî xwarina xwe dixim devê wî xwarina bavê wî dixim devê wî têr neke xwarinek din jî didimê tenê bila mejiyê wî bixebite bes. Biborin min xebat pirsî bira bersiv ji xebat bide. Xebat. Ew anha ders dixebite nikare bersivê bide. Erê. Xebat. Xwarina xwe tena serê xwe dikarî bixwî? Na, nikarim. Wexta ez dersa xwe dixebitim û devê min ji wisa vekirî dimîne û hew ez dinêrim wayê ez têr bûme. Ez nizanim ez çawa têr bûme. Ez didimê aya wî jê tune. Erê, min got bira aciz nebe. Spas Xebat, spas. Niha ez dixwazim pirsekî ji te bipirsim. Qet hevalên te hene? Hevalê wê çawa tune ne ya? Hevalê wê wê rojê dîsa got ez aciz bûme ji hevalê xwe. Min çû vê re ew vekir, kirêş, kirêş. Ew zarokên fabrîqe yê wan karkeran jî min gazî kir û min çû dîsa 5 donim erd, sê qat min lûks kirêş vekir. Min got bila keçika min bixwaze. Babo! Ne mamoste! Erê min got babo ez dixwazim hevalê min çi bi bavê min çû ji min re kreş vekir lê dizanî çi bû mamoste? Hevalê min hindî min dewlemend nebû mamoste. Ez dixwazim hevalê min bi qasî min dewlemend bin. Ez naxwazim bi însanên dewlemend ne hevaltî bikim. Ez ketime bunalımê mamoste. Keça min negîre ez ê wan jî dewlemend bikim. Ez te tu car efû nakim babo. Spas. Ez dixwazim pirsek ji niha te bipirsim. Her tiştî te plan û program e. Xeynî plan û program e, yan tu birçî bî an ji tuwaleta te bê, plan de tune be, tu çi dikî? Mamoste, dema ku plana min hebe divê ez plana xwe bi cî bigirim. Program tune be ez nikarim bijîm. Ji ber wê yekê dema ku xwarina min were divê ez xwarina xwe bixwim. Lê dilê min neçe jî divê ez bixwim. Ez ê piçekî bixwim. Dema tuwaletê min were divê ez tuwaletê de bim. Tuwaletê min neyê jî divê ez tuwaletê de bim. Lê ez ê dema xwe li wir derbas bikim werim dersa xwe bişuxulim. Dema ku ez dersa xwe dişuxulim tuwaleta min tê ez di xwe de dimîzim. Lê tu yê hîn bibî ne wisa keça min? Tu yê hîn bibî. Belê. Niha dixwazim pirsekî ji te bipirsim. Qet tiştekî di dilê te de maye heye? Di dilê te de tiştek nema ne wisa keça min? Bila keça we bersiv bike. Ê, nabey, nabey, tiştek dilim de nemaye. Bi rastî jî ev diya min çi xwestibe û min jî çi xwestibe diya min kiriye, tiştek jî di dilim de nemaye. Û wekî dinekayî jî min çi gotibe jî diya min dîsa jî weka min kiriye. Lê dayê xwezî te piçekî min ewqa neşandina qursa piçekî dema min hebûna. Ji ber ku dema min tune ye ez qet nikarim bi hevalê xwe re min lîstikan bileyzim. Xwezî te piçekî dem ji min re bihiştina dayê. Lê dîsa jî diya min min difikire ji ber wî. Spas. Biborin, biborin. Ev ne pêşbirk e û zarokên we jî neketine pêşbirkê. Dibistana me de wekî ku serî da min got, zarok biryara didin û gor xwesteka zaroka her tişt ava dibe. Ger hûn biryara qeyda zarokên xwe bikin, hûn ê biryara jî zarokên xwe re bihêlin. Çawa yanî? Hemû karê we û dibistana we bê plan û bê program e? Ez vî tiştî qebûl nakim. Ne wisa keça min? Ez jî qebûl nakim. Hadê dayê em ji vir biçin. Plan û programa we tune ye. Derdorê de hewz tune ye, odeya bale tune ye, odeya muzîk tune ye. Mamoste bibore niha tu dibêjî xebat bi xwe karê xwe bigire û bi xwe biryaran bigire. Belê. Ê xebat nikare. Xebat 10 salî ye dikare. Nikare piçûk e ders dixebite ha. Ah. Yanî mamoste niha biryaran wê zarok bidin yanî tu dibêjî. Belê. Mamoste mekteba we de ew kê ye? Dînozor. Ne naxwazim em biçim baba. Ev der qet ne li gorî me ye. Ne gorî me ye jî em diçin. Rabe keça min em diçin. Haydi. Haydi em diçin. Tamam keça min were were. Ez ê vê derê jî bikim înşaat bikim ciyekî. Xalo kebab gotibû çi bû? Xalo hamburger. Lahmacun kebab melaqol. Belê em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bimînin xweşiyê de dem baş were. dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dim dara dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dara dim dara dam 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 dam. Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane Em li gund û bajarane ew dîwana.